Ji destdana her pênc kesên rîdana Mêrdînê bo Dihokiya hêşta birîneka germ e û hêşta jî bersiva pirsyaran nehatiye dan. Di vê raportê de dê du pirsyaran arasteyê kesûkarên qurbaniyan kein, ya êkê erê çend pare digel qurbaniyan bûye û çil wî pareyê hatiye kirin. Meblexê digel wekû pare hidûdê 3000 dolareke xeyrî vê nebûye. Bes tiştê em dizanîn ku telefonê mayn îhtîmal e cizekî para jî yê mayn yê her du xêzana cizekî para bara pitirê may. Bin du deftera de vê bû û ev pare nehatiye birin. Tiştekî kêm çêdibîtin çantakê de. Bes wek di hemî pare di berdest de heta ev pare di ku bavê min jî di benînkayî de mayîne û ta nûke jî berdest e û hişta xîna şehîdiya pê ve. Pirsiyara duwê jî ew e boçî ev tawane rî da, erê babet dizî û şelandin e yan babetekê civakî ye yan siyasî. Çunkî em du xêzan bûyne em zanîn kêşeyên civakî me nebûyne. Pareyekê zexm gel wana nebûye. Di meseleyê siyasî de ne li cihekî qiyadî layenekî siyasî ve girêdayî bûyne. Lewanê pêşbîniyê me niza bo çi tiştekî em em nabeyn. Ji ber hindê dê îtîmadê deyne ser mewzuê dadgehê. Eger hindek luxzê dî di vê babetê de hebin yan jî hindek backgroundê diyê di van eşxasa van encamdera hebin guman tê dayîne dê vekişîtin. Vîca ev et mînîtin bo mewzuê dadgehê û ew tehqîqatê digel hatîne kirin. Û tîmê di parêzerê me heta biçine ser xet. Yê di danûstandinê de me teqrîben ev tîmê heye îxtiyar kirî, me danaye tîmê parêzerê di xwe. Di rojê di bêhê de dikevine karê înşallah. Rojane bi deha milyon dolar di vê re tên diçin. Bi çend kîloya zêr di vê vê derwazê re derbas bîtin û daxil bîtin. Yanî ev e ne keyseka ya madî bû ku tu bêjin bi madeyî we kiribîtin. Çar girtî ne. Û êk jî bi kefaletê berdayî û ev keyse danîştina êkê ya mehkemeyê danîştîn û tehqîq û ev di berdewam in digel van e. Tebîî keyseka mezin e û îklakirina keyseka wisa mezin jî wext pêdivêtin. Zêdetirî hefteyekê bi ser rîdana Mêrdînê de derbas dibît û ta niha babet rûn û aşkera nebûye. Kesûkarên qurbaniyan jî red dikin ku egerê encamdana tawanê dizîna pareyê bêt, hevdem pêşbînî jî dikin keyseka bi vî rengî aloz dirêj bibît û di niha de çaverê biryara dadgehê dikin û ta wî demî hîç helwîstek nabît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Duhok.